Civaka Êran û Rojhilatê Kurdistanê jî bi guherîneke metirîsîdara civakîra robrûyê bînerin hêşar. Amara berzanê ya zawacê gelekî zêdetir e li Êranê û Rojhilatê Kurdistanê ji Urmiyê heta îlamê li kîjan bajarî herî zêde malbat ava bûne û li kîjan derê jî herî zêde berdan çêbûne. Em ê bi amaran ji were zelal bikin. Hevjînî berdan ji dayîkbûn li Êranê Rojhilatê Kurdistanê bi vî rengî ye. 998,939 rewşên berdanê çêbûne bînerin hêja. 405,000 kesî jiyana hevjîniyê pêk aniye. 979,928 kesî jî ji dayîkbûne li Êranê Rojhilatê Kurdistanê. Hevjînî li parêzgehên Rojhilatê Kurdistanê bi vî awayî bûye. Li Ormiyê 23,644 hevjînî pêk hatiye. Li Sinne 13,481, li Kirmeşan 13,480 hevjînî pêk hatiye. Li Oristanê 12,311, li Îlamê 3,674 hevjînî pêk hatiye. Îcar berzan li parêzgehên Rojhilatê Kurdistanê li gorî amaran çawa ye. Li Ormiyê 8,308 rewşên berdanê çêbûne, li Sineyê 6,107 rewş, li Kirmeşan 5,237 rewşên berdanê, li Oristanê jî 4,279 rewşên berdanê çêbûne, li Îlamê 1,012 rewşên berdanê çêbûne. Îcar ji dayîkbûn li parêzgehên Rojhilatê Kurdistanê bi amaran çawa ye. Li Ormiyê 46,598 em bêjin rewşên ji dayîkbûnê hatine tomarkirine. Li Oristanê 22,340, Kirmeşan 21,481, li Sineyê 19,347, li Îlamê 6,534 ji dayîkbûne.